Şewket jî bal kişande ser hinek nakokiyên ku di navbera her du aliyan de li ser naveroka projeyasayê hene. Ji bo vê û gelek pirsên din ez ê biçime cem birêz doçent Doktor Wahap Coşkun, mamosteyê Zanîngeha Dîcleyê, endamê Desteya Aqilmendan ya pêvajoya berê bû ji Amedê li gel me ye. Wahap Xoce dem baş, tu bi xêr hatî Rûdawê. Ez ê yekser belê ez ê yekser ji rewşa niha ya pêvajoyê dest pê bikim. Ji aliyê gelek kesan ve baş nayê dîtin. Hûn hîna hêviyekê di vê pêvajoyê de dibînin gelo? Ez hêvîdar im, berê her tiştê ez viya bêjim. Rast e hinkî li vira pirsgirêk heye navbera Dem Partî, AK Partî, MHP ya jî navbera dewlet û pkk hinkî pirsgirêk ya jî nakokî heye. Lê berê 21 mehe vî proseyê berdewam dike. Îro jî ser yasaya ji bo çekberdayînê Amadekarî berdewam dike. Li vira her du alî ji hevdu karin dûr bikevin, her du alî pêşniyaza wan karê ji hevdu cuda bibe. Lê belê hîna siyaset berdewam dike, bi hevdu re dişewîrin. Ez dawiya vî proseyê de bawer dikim ew ê li vira rêkî bibînin, rêkî hevpar ew ê bibînin. Belê, Wahab Xoce Te jî got hinek nerînên wan ji hev cuda ne, hinek nakokî hene. Ev nakokî gelo di navbera hikûmetê û dem Partiyê de ne yan di navbera Abdullah Ocalan û Qendîlê de jî weke ku nerîneke hevpar tune be ji ber ku Abdullah Ocalan tiştekî dibêje lê Qendîl hinek şert û mercên din dide pêş. Hûn vê çawa dibînin? Viya jî ez bi rastî normal dibînim çunkî viya proseyekî îdî her di vî proseyê de her kes dixwaze daxwaza xwe bide qebûlkirin ji aliyê din re destê xwe ji gelek ewk vedikin ji jor de vedikin çi daxwazê wan heye vana tînin ziman li vira yanî nav dewlet û nav PKK de elbette nakokî henin yanî ew ê çerçewa vî yasayê ew ê çi bibe ew ê kî Kîjan kes di ji vê yasayê de îstîfade bikin, ew ê di kîjan şert û mercê de îstîfade bikin, li vira dewlet û pkk nêrîna wan nêzîkî hevdu ninin, anka vî muzakereyê jî ji bo van nêrîna hevdu nêzîk bikin. Li vira wêr prosekiyê di ewkî de di van proseyê de vana normal yanî hem navbera aliyê di nakokî heyî hem jî di nav bera alîkî nav xwe de jî Nakokî ya jî li wira fikrê cuda hebin viya mimkun in. Lê belê ez wer difikirim dawiyê eger Ocalan ser fikrekî, ser pêşnûmakî viya qebûl bike, vî pêşnûmayê ya jî fikrê qebûl bike, Kandîl jî ew ê vî fikrê qebûl bike. Ez wer difikirim. Belê. Wahab Xoce tu bi xwe jî mafnasî, hiqûqnasî tu baştir dizanî. Ev proje yasaya ku niha behsa wê tê kirin, her çiqasî naveroka wê hîna kesek ji me bi başî nizane, lê eger wiha be weke ku tê behskirin, navê wê nabe yasaya poşmaniyê, ew yasaya ku niha heye, lê naveroka wê hema bêje heman tişt e bi rastî. Dema mirov dide ber hev, wê gerîlayên pkk baweriyê bi vê yasayê bînin û dakevin? Anka di medyayê de gelek tişt tê nivîsandin. Eger naverok di ser van tişta bê avakirin, di ser van tişta bê înşakirin, li vira vî pirsgirêka pkk jî çareser nake. Yanî endamê pkk bi vê yasayê danakevin ya jî çekê xwe bernadidin. Em karin viya bêjin. Dewlet ez bawer im gelek ji vê proseyê fikrekî, dersekî derxe. Heta îro deh heb yasayê poşmantiyê derketî. Di van deh heb yasayê de dewlet armanca xwe negihîştî destê xwe. Lewra serkeftinekî neketî destê wî. Ji bo wî eger dewlet dixwaze pkk bi temamî çekê xwe berde, endamê pkk temamî ji çiyayê dakevin û werin têkevin qada siyasetê, Vî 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 naverokê nabe. Gerek vî naverokê biguhere. Berî her tiştî yanî gerek vî yaseyê de hinkî xal bi zelalî bê nivsandin. Van kesa ew ê çawa dakevin? Van kesa wexta daketin ew ê kîjan mafê wan hebe? Van kesa wexta ew hatin ew ê di kîjan pozîsyona hiqûqiyê de be? Vana gerek bi zelalî bê nivsandin. Eger bi zelalî neyê nivsandin, ez bawer dikim ew ê vî pirsgirêkê berdewam bike. Van navbera pkk û dewletê, navbera dem Partî û AK Partî. Van muzakereyê jî ser van mijara ez bawer dikim dimeşi. Ew ê li wira çawa tarîfekî bikin? Yanî dewlet di vê yasayê de ew ê çawa tarîfekî bike ji bo pkk, ji bo endamê pkk, ji bo endamê pkk çek berdan ew ê kîjan mekanîzma ava bike? Vana giştik muhîm e. Wek yasayê berê, wek yasayê poşmantiyê berê wer yasakî derxin li wira vî pirsgirêkê çareser nabe. Belê, Wahab Xoce li dinyayê gelo nimûneyên vê yekê hene meselen Kolombiya û deverên din dema ku proseyake aştî û çareseriyê bi rê ve birin ferqeke wiha xistin navbera hêzên çekdar bibêjin tu tevlî şer bûye tu newe tu were ew ê ku tevlî şer bûye bira bimîne tiştekî wiha dibe gelo yan jî eger bibe dibe çareserî? Yanî her tebî her tecrübe cuda ye, her tecrübe di nav xwe de gerek mala me re wan binirxîne. Lê belê wek viya tecrübekî tune ye. Yanî wek anka tê peyvandin wer vî wek vî yasayê tecrübekî tune ye. Çunkî viya mesele bi temamî çareser nake. Wexta derheqê vî mijarê de me li parlamentoyê jî peyivî li vira me tiştekî bal kişand. Me got eger hewn dixwazin vî meselê bi temamî çareser bike, û çek bi temamî ji ortê rabe, gerek hûn pkk wek dosyakî, wek meselekî yek bibînin. Yanî endamê wan giştik bi hevdû re bifikirin. Ji bo van endama giştik hûn karin yasekî derxin. Di nav vê yasayê de hînkî kari cudatî hebe. Mesela ê Gel ji bo hînkî kes mafê xwe bigên mafê xwe karin ji bo wan hînkî dem di qanûnê de bê tarîfkirin. Mesela sê sal, çar sal, pênc sal van tişta mumkîn e. Lê belê wek vî yasayê hatî gotin, tê gotin tiştekî wer tune ye. Ez viya karim bêjim. Gelekî spas birêz Doçent Doktor Wahab Coşkun, mamosteyê Zanîngeha Dîcleyê û endamê Desteya Aqilmendan ya Pêvajoya Berê tu mêvanê me bû zor spas. Sağ ol.